Li ser daxuyaniyên James Jeffrey şandeyê Amerîkî taybet ji bo Sûriyê ku eger heye Donald Trump serokê Amerîka heman ezmûna ku li Herêma Kurdistanê bi cih anî li Kurdistana Sûrî jî bi cih bîne ku deverekê qedexefirînê ava bikin me mêvandarî Ebdurehîm Elî siyasetmedar kiriye. Mamoste Ebdurehîm ev dema te baş? Dem baş mamoste Jew Delal. Belê, tu şerê sar yê di navbera Amerîka û Rûsya de li ser paşeroja Sûriyê çawa dixwîne? Belê, bi rastî îro weke bijin xaka Sûrî bi tevayî bûye xaka nakokiyê, nakokiyek navdewletî jî hewra herêmî jî. Û îro ev her du hêzên sereke ser esê cîhanê bi tevayî Rûs û Amerîka îro dijberî gelek xurt nava de çêbûye şerekî We gotî ser nava de çêbûye ser mesta xaka Sûrî û her kesekê ku nifûzê xwe karibê di Sûrî de berfireh bike. Îro em mecbûr ku her kesekê heta îro kes hinek hinek tirka ser xwe dikişên, ê tirkê piştevaniya Îraniya dikin, ê tirkê di projeya wa yê stratejî de dixwazin ku Îranî mîlîşatê Îranê tune bike ser xaka Sûrî û berjewendiyê xwe emrê xwe vê de dirêj bikin. Îro ev nakê bi rastî bûye wek gotî krîzeke navdewletî ser xaka Sûrî ku dibe bi taybet neqeba Rûsya û Amerîka de û mihawirê wan nakê de. Baş e, ta çi radeyê ev tometên Rûsî yên ku arasteyê Amerîka dike ku dixwazin keyanekî Kurdî cuda ji Şama paytexta Sûriyê ava bike, dirust bikin, ta çi radeyê rast in ev tomet? Di bawerî em de ew daxuyaniya ku James Jeffrey bi taybet gotî ser mesta ku îro stadyoya Kurdî ji herêma Kurdî bide çêbike weke nimûne Başûrê Kurdistanê di bawerî em de ev neke Tesrîhek diplomasî bû, siyasî bû, ser erdê, ser zivî heta her tiştekî diyar nehatiye xuyakirin. Di vê daxuyaniya xwe de Jeffrey weke nameyekê da Rûsa û da rejîma Sûrî bi za jî, Ino heker hûnê heta vê asta neke, hûnê dijberî min bin, an hûnê di hemberî projeyê min ê ê pêşerojê ku ez Sûriyê ji deynim, bi taybet ji komîta destûrî ya ku niha îro Amerîka gelekî rije ser ku wê komîtayê nake damezrînê û destûrekê Sûriyê deynê. Heke hûnê dijberî wê neke rabin, ez bedîl cem min heye ku ez karim ew neke kire weke qirteke şarê destê xwe de ku ez ê karim stadyoya kurdî ji di vir de çê bikim û ez karim tiştine we bikim ku ne gorî weke xwestekê we neke bin. Ev name hinekê ne bi şerê cîva Sûrî tenê bû, di bawerê em de bê heta ji tirkan bi xwe re jî bû weke nameyeke ji tirkan re û îro pê de ji te tê xwestin ku tu xweşinbêza Rûsa û Îranê derxê û tu vegerê hilfê xwe yî stratejî hilfê NATO. Baş e, alîn hene dibêjin Amerîka ev ev proja ku James Jeffrey pêşkêş kirî li ser xakê bi cih kiriye. Tu çi dibêje? Heta niha tiştek diyar nîne ku bi cih kiriye û yek kesê ku bê bi cih kiribe heta niha ka ev tiştek nîşanî ku bi cih kiriye. Ema ya ku em gotina xuyakirin bînin jîn haker yanî îro Amerîkî bera em baş bazanin Amerîkî Mesatê siyasî de û leşkerî de û serbazî wanekî de gelekî têgiştî ne. Bi baweriya min de îro heger Amerîkî bi rojek hal û bide pêşiya xwe jî wê destpêkeke de wê zirûf nizatî jî di nav Kurdan de ava bikin vê serdemekê de. Em îro bi xwe dibînin ku mala Kurdî maleke lawaz e, malekî gelekî nakokî tê de hene, gelekî jevdû cuda ne û û gelek nakokî gelekî giran nav vanekê de hene. Di bahweriyan de ku Amerîkî ti car piştevaniya herêmekê nakin ku di halê rêxistinî de gelekî sist e û lawaz e. Eva em ê têne bîra xwe wexta ku Herêma Kurdistana Başûr hate avakirin jî hingî me dît ku çira heta Amerîkiya û Ewropiya jî fişareke kir wan layenê siyasî hemî gihane hevdu, hemî kom kirin di bin nav çarçovekê de bi navê Hevalbendiya Niştîmanî Kurdistanî. Hengî yekrêzîk siyasî çêbû, hêzeke wê leşkerî, pêşmerge gelek xurt tê de hebûn. Amerîkiya bo vê nekê karîbû piştevanê wê herêma nekê bike heta bigire vê qonaxa he. Ema îro em dicinin ku ev muqawemetê hinekê di rojhilatê Rojavayê Kurdistanê de tune ne û bi rastî jî mala kurdî îro ne amade ji vê projeya hinek kire jî. Bo vê nekê Amerîkî di baweriya min de wê ji xwe re bedîlê Tirkiyê bifikirin. Heke kurd xwe amade neke ji pêşerojê re û xwendineke dirust neke ji vê qonaxa heyê stiyarê guhertê re dimeşin. Baş e, gavên Amerîka ji bo Tirkiyê çi ne ta ku Tirkiyê yan ji sînorekî ji van gefên Tirkî re dane ta ku derbasî Rojavayê Kurdistanê nebe û bi tevahiya deverên Rojhelatê Feratê? Tirka bi rastî îro Tirka xwe kiriye krîzek gelekî giran de di herêma herêmî de û bi rastî Tirka îro xwe gelekî êşand di vê çîroka Sûrî bi seraser de. Hekem bêne bîra xwe ji destpêka Di şoreşa Sûrî de çilo piştevaniya opozisyona Sûrî kir û gelekî di yek ji xwestinê wî nekir û xanina vê rejîma Sûrî bû. Bes îro ku em bêjin bi rengekî şirenga ketiye hevalbendiyê rejîma Sûrî. Wexta ku îro diçe Esetane û çê Sûçî û bi Rûsa û Îraniyan re dirûnê ve hevalbendê rejîmê re jî ewa bi xwe jî kete wê rêza wanakê de. Îro wexta ku em bê Emrîka jî di vê qonaxa hinekê de ev xalê xwe yê çavdêrî ser sînorê Tirka seraser îro ferah kirine û dirêj kirine û bi hêz kirine, ev haya jî îro hesabekî dike heger Tirk va gefê xwe bibê talî jî ew ê karibe ku di hemberî wa gefeya de bisekinê. Ji ber êrîşa Tirka li ser Herêma Kurdistana Sûrî Êrîşa wênekê ser YPK û PYD wanekê ewa zeîfbûneke ji Emrîkê ye û hebûna Emrîke ser vê xakanekê. Eva Emrîke tije vênekê qebûl nake di baweriya min de. Bo vênekê îro Emerîka fişareke gelek xurt dike. Ewa destpêkê de Baş e mamosta, yanî li ser xakê niha tevlîheviyeke siyasî, leşkerî bi her awayekî heye. Tevlîheviyek heye, êdî kes nizane Van babetan hemiyan ji hev cuda bike. Tu dibîne ku berê Kurdistana Sûriyê, berê Sûriyê bi giştî, bi taybetî Kurdistana Sûriyê li kû derê ye û çi li ser şanê Kurdan dikeve di vê qonaxê de bi kurtî? Baweriya min de îro heker Kurd zirûfê xwe yê zatî, di mala xwe yê Kurdî de got ser hevdu de bênin, ew zirûfê mewdûî wê ji wan re bi kar werin. Kurd îro yekem Ew zirûf çi ne ew ê tu bas dike? Belê mamosta. Ew zerfê tu bas dike çi ne? Ha. Zerfê ku bas dikim yekrêziya mela kurdî. Îro ku ev nakokiyê nav xwe de hilênin, ku ev karibin ev layenê siyasî hemî jî tev de ku karibin li hevdû rûnin, bi kêmasî bigire xalê hevbeş bi hevdû re ku karibin îro çareserîkî ji pirsa kurd re bikin rojeva Kurdistana. Ev zirofê zatî ku kurda layenê siyasî ku karîbû ji xwe re bi kar bênin, di baweriya min de ew zirofê mewdûî ji wan re hazir in amade ne. Ji ber îro em dizên Emerîkî û Ewropî jî nema baweriyê wan e ke ne bi hêzê Erebî Sinnî jî tên û ne baweriyê ne ke bi hêzê Şîî ê herêmî jî tên. Ew wana ke xwe dibînin ku îro Kurd hevalbendê wan e kene. Ema wexta ku Kurd îro xwe bi hêz nekin û ew zirûfê xwe yê zatî ku bi kar neênin ew ê hengî wê bibêjin ku xelkê jî piştevaniya wan neke piştevaniya pirsa wan e kê. Lê mixabin ên bi rastî ez dixwazim weke mulahezekê bijî di vê derekê de. Ez îro dizinim serkirdê yanî pirsa Kurd an partiyê Kurdî layê siyasî Kurdî hemî jî serdarê wê neke hemî jî bi rastî ne di wê asta vê qonaxa heye hestiyar de ku îro rewşa Kurdistana Sûrî bi tevayî tê re derbas dibe ku karibin bi şêweyekî profeşînal ku raşt di vê pirsa hinekê û karibin gor qonaxê gor xwesteka qonaxê îro pêş bêxin vê pirsa hinekê. Gelek spas Abdurehîm Elî siyasetmedar tu li gel me bû gelek spas ji bo beşdarbûna te li gel me.